Çîroka Zeng û Bengê. Carekê ji cara silav bo hemî guhdara. Carekê biznek hebû wê biznê du têjik hebûn. Du kiçikê gelekê dican. Navê êkê Zengê bû, navê êkê Bengê bû. Maleka bi çîka xweş bi xwe çêkiribû. Her roj spêdehiya heku dayika wan derdiket, bizin dabêjîte Zengê û Bengê. Dergî li kesê veneken. Heta ez bihêm dengê xwe gazî hewa bikem dayê gorî baş e, ez dê çim giyayê xwe, dê çerim û weka ez tihêm me ve mal, gihanêt min anku memkêt min tijî şîr in. Ez dê bi we şîrî înim. Êdî hemî rojê dema derdikevt û pişt te dergeha xwe digirtin. Ji pişt ve dergeh baş asê dikir zengê û bengê. Dergeh li kesê nevedikir. Heta dayika wan dihat. Wextê dayika wan dihat êvarê. Dayê te ber dergehî de bêjî tê. Dayê zengê, dayê bengê, şîrê spî ye, yê digahana, giyayê şîn e, li bin didana. Dergehî li dayika xwe veken da pê dixan û mana. Da ew jî dergehî li dayika xwe veken. Carekê gurgê hîleker fi mala wan ket û xwe li bin teraşekê veşart û guhê xwe dayê ku bizinê wextê tête mal we pêşî te kiçê dixwe. Êdî berî bizin bihêt gurg hate ber dergehê û dergeh quta teq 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 teq. Zeng û bengê herdu hatin pişt dergehê û gazî kir. Ew kî ye? Gurgî jî ji ber kiribû. Axiftina dayika wan ji ber kiribû. Ewî jî gotê, Dayê zengê, dayê bengê, şîrê spî ye yê digahana, giyayê şîn e li bin didana, dergehî li dayika xwe veken da pê dixanûmana. Zengê û bengê jî zanî ev e gurgê hîleker e. Gotê ne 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 Tu dayika me nînî Tu gurgê dêrewînî Dayika me ya spî ye û tu yê reşî. Aha gurgê zanî ku ev e bê Hesan çû. Roja paştir wextê ku bizin çûy da giyayî bixwit da tijî gihanê tu wê şîr bibît da paşî bihête mal. Zeng û bengê bi tenê bûn. Gurgî çi kir? Gurg çû, çû cû çû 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 dizî ve cihê ajvanî, cihê aşî û hindek ar li wêrê hebû. Dest û pê xwe spî kirin. Gotî vanê hema ew dê vê bînin bin dergehê rû ser dergehê re. Ew neşên min hemiyê bibînin. Ez dê bêjim vê neqlê ku ez dayika hewa me. Êdî vê carê wextê gulk hat ber dergehî dengê xwe jî wekî yê bizinê lê kir. Dayê zengê, dayê bengê, şîrê spî ye, yê digahana, giyayê şîn e, li bin didana. Zeng û bengê jî dergeh vekir, got dayê, dayê, dayê. Û dergeh vekir, berê xwe denê gurk. Gurk jî zeng û bengê me birin. Wextê êvarê dayika wan hat bizin hate mal. Hosa berê xwe te tê ku dergehê li taq e û ne zengê ye û ne bengê ye. Kire girî, kire zêmar, kire hewar û her ku zenga min benga min kanê hîn, dayê zengê dayê bengê kanê hîn. Û basî çû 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 hin daf mala hirçê. Çû ser banê hirçê û dayikeka geleka tûre, geleka birîndar, geleka êciz. Û ding û ding û ding û ding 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 kir ser. Ax ax bû, banê wan banê axê bû, hêdî hêdî ax weriya xarê. Serê xwe pencerê re îna hirçê gotê. Ew kî ye li ser banê min qut qutê diket? Bizinê jî dengekê gelekê tûre û gelek aciz gazî kirê gotê, Ew ez im, ew ez im ser banê te qut qutê dikem. Te ya birî zenga min, te ya birî benga min, tu dehê şer û cengê min. Ew jî gotê, Ne min biriye zenga te, ne min biriye benga te, ez nayêm şer û cengê te. Here sehke mala gurgî. Tirçê gotê. Bizin jî çû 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 bazî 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 çû çû mala gurgî çû ser banê gurgî ding û ding û ding û ding û ding pê dixwe lêdan dest û pê dixwe helavêtin o xanîkê gurgî hejand. Gurgî serê xwe îna der gotî ew kî ye ser banê min qut qut tê diket. Şîvê li min nexweş diket. Hema Awê jî gote, Te ya birî zenga min, Te ya birî benga min tu dê hey şer û cengê min. Ewî jî gote belê min ya birî zenga te, min ya birî benga te û ez dê hem şer û cengê te. Her du pêk ve çûne mala hakimî. Bizinê gote xwe erê manê vêt ez dest vala neçim. Vêt ez tiştekî bo hakimî bibim. Ewê mencelûkek şîrê xwe dûtibû û kiribû mast. Mastekê spî yê ciwan, potekekê spî yê paqij danabû ser mencelûkê û çû biribû mala hakimî. Û gurgê me her hat û çû babo ez çi bikim, ez çi bibem, min çi nîne di vê malê de. Hemî hemî min ê teyn sê nûk. Evan nûka bike me tîrkekî, bike me himbanekê. Paşî hema hizrekê xwe serê wî da, got Xwedê hema ez dê tijî bakem. Ez ê pif kemê û dê tir û fisê xwe jî kemê. Bila tijî bibît ba. Ya ji hakimî ve hemî nûkên û dê sê nûka dan me se derê wê û derê wê girt û gel xwe bir çûne mala hakimî. Çûn çûne mala hakimî, xêr e gurgo, xêr e bizinê, gotê. Hewa xêr e, hewa çi divêt bizinê, gotê. Oy, hakimî xweş bî, tu nizanî çiya qewimî. Evî gurgî zeng û bengê min ê birî. Gotê rast e gurgo, gurgî serê xwe şor kir. Gotê kaca bizanim, diyariyê te we çi ne? Wextê sertîkê bizinê dît keyfa wî gelek hat û mast bi sertîkan got. Wextê ku derê himbanê vekir, gotê ez benî gurgî gotê ev hemî himbane tijî tê da nûkin. Wextê ku derê himbanê vekir û ew bayê bihên nexweş ber bi wêrê û nûkekê kir tu çavê hakimî ket, nûka dî kir tu çû çavê jina wî ket, nûka dî jî kir tu çû çavê keça hakimî ket. Hakim gelek tora bû, gelek eciz bû. Gote xizmetkarê xwe werin, werin hîn zanin hîn çi bikin. Ez dê hikmekî derêxim. Herin şaxên bizinê bikin xencer. Û herin gurgî biben didanê wî. Bêjnê dê bûte danê te çêkeyn, didanê wî bikin hevîr. Gotî werin gelî gundîna, hîn hemî li vê meydanê berê xwe bidinê şerê bizinê û gurgî ye. Hemî xelk tên meydane gotê nûke bizin û gurg dê şerî ken ka kî dê şêtekê. Wextê ku xelkê dît ku ev gotê feqîra bizina dê çawa şête gurgî wila gurg dê şête wê. Paşî gotî dê hela ka bila ber bineyê kutu. Wextê ber bûyne şerî gurgî devê xwe havête hefka bizinê hema hemî didanê wî devî da peçqîn çinku hevîr bûn. Û bizinê jî hema serê xwe çemand û şaxekê xwe yê xencerkirî li bin êrê gurgî da, zikê wî şeq bû zeng û beng her du hatine der, hêşta sax bûn, hema kirin be be û çûn ber himbêza dayika xwe. Û ez jî hatime mala xwe.